Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Dema we xweş be bînerên hêja, dîsa jî di bernameya Şeva Hicranê de em bi hev re ne. Dîsa jî wek hemî caran di destpêka bernameyê de xêrhatineke pir germ ji bo mêvanên hêja her du şêwekarên me Ferhad Xelîl û Ekremê Zavê hûn her du bi xêr hatine. Ji Hesekê hetanî bi Qamişlo gav bi gav. Her du bajarê me. Ji xwe kêfxweşiya me ew e ku di bernameyekê de em ê wisa bi hev dûr in. Hem em ê yanî derd û kulên vê kevalê, vê tabloyê, derd û kulên rengan, pirsgirêkên ku îro li ber dest in, em ê çawa bikaribin em dibêjin bernameyeke di çarçeweya hunera şêwekariyê de pêşkêş bikin. Piştî ji xwe bi xêrhatinê îca em mecbûr in kilîtekê ji xwe re peyda bikin em derbasî wê pêşingehê bibin. Ji xwe sor û şîn em bêjin paşxaneya tabloyan ji bo ku ma ji hevdû derxin. Sor yên Ferhad in ne? Ê Ekrem in sor. Ka bi sebe bo dixistî nav hev de. Şîn ê Ferhad in û sor yên Ekrem in. Baş e. Spasiyek ji bo zana jî wilo a ku ji me re amade kirin doh e. Pirsa yekemîn e tabloya kurdî, tabloya şêwekarên kurdên rojava em wilo bêjin. Ferhat pirs ji te re yî pişt re belkî heman pirsê ez ji Ekrem jî bêjim. Bi çi meşgûl in? Bi çi mijûl ev tablo? Şêwekarê Rojavayê Kurdistanê xwe hala tebîî yanî hala tebîî ew hest e. Girêdayî ruhê ew şêwekar yanî ku karibe mesela tiştekî ciwan çêke tiştekî îro xweşik be. Hem êşa xwe jî tê dixwanîkirin û hem jî eger hestê wî nêzîkî hestê civatê be, yanî nêzîkî şiklê civatê be, ew êşa civatê be, eger karibe wê wê êşê bide xwanîkirin, ew ew tiştekî gelekî baş bû yanî. Di zeftkirina wê êşê de çi pêwist e ji bo şêwekarek? Ew ne mesela em nikarin bêjin ino gerek wa be. Yanî ew girêdayî hestê şêwekar. Yanî ka heya kijan derecê hatî tesîr tesîr lê bûye yan pê êşiyayê yan mesela girêdayî çi medreseyê hunerî bê xwanîkirin ew tiştê ku ew dixwaze kar bike yanî yan yan hala ku ku ferd bûyî li ser bi çi rengî derdikeve. Belê. Ekrem di wê çarçeweyê de mirov wek hunermend, şêwekar, nivîskar, rewşenbîr di wê xircira wê dinyayê de a ku em behsa hest û derbirîna dikin. Hetanî kîjan radeyê mirov dikare Yanî kurê wê civatê be, nêzîkî rihê wê civatê be. Bi rastî yanî wek wênesaz mere karê bi civata xwe re jiyan bike. Bi tabloyê xwe. Rojane gava mere dire etulya xwe, dirsimîne, rengê xwe, tiştê tu li pêşiya xwe dibînî, tiştê bi te re çêdibin, tiştê di jiyana te çêdibin, di cihê tê jiyan dike, ew tiştane tu karê li ser tabloya xwe Yanî wan wan renga bi kar bînî yanî. Çîrok pir in. Dîroka me gelkî firey û gelkî kûr û dirêj jî. Yanî tu kare heya sibê tabloya çêk û xelas nabin. Mijar heye. Sala mijar heye. Gelek tişt henin çê dibin ema divê em wan tişta giştikî bi yanî bi kar bînin di tabloyê xwe de, di karê xwe de, di nivîsanê di nivîskarê yanî nivîskarî bin wala karekî de bi. Di şano de be em gişî bi kar bînin yanî mecal pêşa me gelkî vekirî û xweş jî. Baş e tişkî din em bibêjin tabloyek bê nav e. Baş bê nav. Yanî ez bi xwe wek temaşevan ez nizanim kê çêkiriye. Lê ez wisa hest hesta ku belkî li gorî perwerda çavê min, li gorî dîtina min ji tabloya re ez ji xwe re dibêjim ez dibêm ya Ev ê ku çêkirî ne kurd be. Mebesta min jê çi ye? Ewa tabloya ku a şêwekarê kurd e. Pêwîst e hindek tişt tê de hebin ku bide xuyanîkirin ku kurd e. Yan bi zimanekî hevbeş e, pêwîstî wê nake. Hinek em bêjin ino ev tablo kurdî ye yan na, em bi xwe em xelkê Rojhilata Navînê ne yanî. Eger yanî hel tesîrek heye yanî. Eger em îro ro em Rojava ne yanî Rojavayê Kurdistanê girêdana me û hunera erebî hebû gelekî yanî. Helbet me ji wan jî girtî gelek tişt. Ji ber ku em dibistanê wan de bûn eger em bêjin ev Xwendinê, perwerdeyê. Perwerdeyê bes lê hestekî kurdî tê xwanêkirin. Ji ber ku êşa kurda bi tametî ne hew ser şêwekariyê tenê yanî yanî meselen ser nivîsê, ser çîrokê, ser gelek devera de nêzîkî hev in. Yanî hesta kurdî nêzîkî hev in. Û bi taybet Rojavayê Kurdistan wilo taybetiyek wê hebû. Ala hunera em bêjin hunera Sûrî de ad vî welatî de tesîrek xurt hebû. Ji ber ku xelkê wê xelkê êşê bû, kesê êşê bû, ê ku êş dîtinî yanî. Eveya belkî hindek ferqî hebû. Û hunera kurdî di vir de piçekî tê naskirin. Ji xwe yanî gelek caran me ev munaqeşe kirî hem şêwekaran jî yanî behs dikin ku wexta ku çûne bi alî Şamê de tiştê em bêjin Cezîrê bi xwe li vir ne. Em wilo bibêjin ya ê Efrînê bi xwe li vir ne ya ê Kobanê bi xwe li vir ne. Ji bo wê xelkê tiştekî pir balkêş derketiye. Çimkî yanî ji bo wan ew jiyan a ku di vê tabloyê de ku a Cezîrê ya a Kurdayê bi giştî tiştekî nih bû. Û bi taybetî jî heger em behsa kesên ku destpêkê dest pê kirin û ji derveyî wê jî yanî ezmûn û tecrûbeyek me jî heye. Yanî em ne ji valahiyê hatine vê qada ku navê wê şêwekarî ye. Tiştekî wilo heye nû paşxaneya me heye. Helbet tesîra me ser ser rewşa hunera Sûrî hebû gelekî yanî. Yanî çi hunermendê me eger gişa wan wan nas jî dikin goçûnê mesela li qada Şamê kar kirine, şê tabloyê kirine tirsek ji wan hebû. Yanî ew kesê ku Şamê rûniştî ji hunera kurdî ditirsiyan gelekî. Wekû tesîr li wan dikir. Ji alîkî dixwestin jê birevin, di alîkî kesek hene kesin hene jî nêzîkî vê hunerê bûnî yanî. Bes lê taybetmendiya şêwekarê Rojavayê Kurdistanê rastî diyar bû. Erê ji xwe ana Ekrem di mesela nivîsandinê de taybetî kurdên ku bi erebî dinivîsînin. Belê. Behsa çi dikin? Behsa tesîra em bibêjin bandora Selîm Berekat dikin. Di tabloyê de jî tişkî wilo heye em bêjin. Ne Selîm Berekat hinek din îca. Mesela wek nivîskarekî mezin behsa tesîra wî dikin û nikarin xwe jê rizgar bikin û xwe jê xilas bikin. Yanî di a tabloyê de jî carna wilo munaqeşe dibe mesela malva tê holê. Tişkî wilo heye ya na? Bi rastî belkî li cem hinek yanî hinek wênesaza hebe li cem min ka tune bijî hesebê yanî ew însan karibe xwe serbest bike kare tiştekî ji xwe tenê re çêke yanî tev ji kulturê xwe ji rengê xwe yanî wek me got bajarê me ê berê jî û aneka jî reng Em bi renga tê naskirin gelekî. Bi cilê kurdî, bi wan rengê hanê, bi wan şal û şapkan, bi wan çîkan, bi wan tê naskirin. Ema gava ku em van renga di tabloya xwe de, em wan tişta di tabloya xwe de bi kar tînin, yanî belkî gava ku li me bipirsin nav çî ji ku yê, a ev kurd dimaniya wê. Çima rengê me cuda ne ji rengê ê Sûrî taybet yanî. Li vê dekê wek me got yanî ser wênesaz dimîne, kare xwe serbest bike, kare di bin tesîra hinka bimîne û kare ji xwe jiyanê bibîne bê çi çêdibe yanî xwe li pêş xîne di rojê bê de yanî. Belê. Bi nisbetî te meselen kîjan reng gelo bêtir bi dilê te yî tabloyê de? Rengê reş. Reş. Ferhad, rengek taybet heye îro di jiyana te de? Bêtir merhele ferq dike mamoste. Yanî ez nabêjim eger mimkin e îro kêfa min ji sor re bê, mimkin e sibê kêfa min şîr re bê yanî. Ew cografya tehdîd dike yanî me cî. Ekrem mesela reng. Yanî min dixwest ez wan kêlîkê reng zeft bikim. Peywendiya wê ji xwe bi çav ve, bi em bêjin bin hizir û eqlul batinî û tiştê ku îro çê dibe tu dirir tabloyê. Baş e, tu çû tabloyê. Ew kêlîka çima mesen tê rajê firçê tê rengê sor. Çima sor, çima ne zer mesen di wê kêlîkê tiştên wilo bi te re çêbûne? Tiştên wilo bi min re çêbûn. Bi rastî gava ku em wa renga bi kar tînin, yanî em gelekî li ber wê tabloya spî disekinin, em fikr û mijarê xwe tînin pêşiya xwe. Belkî carna jê em radijin rengê sor jî em disekinin jî, em datînin, em vedigerin cixara xwe vedixwin, qehwa xwe vedixwin, em kitêbekê vedigerin dixwînin ji xwe re. Yanî ne enû yanî tu xelas raşt rengê sor divê tu li tabloyê xînî yanî. Tu wî wî rengî bi kar bîne. Carna mesela hinek reng hene piştî mesela te bi kar anî tu lê dinêre. E. Tu xira dike. E e e e e yanî bi rastî e te yanî wek li cem me wek mexberekê yî. Li ser tabloyê wek mexberekê li cem me rengên reş bikim, jê spî bikim, jê şîn bikim. Heta ku ez bigêm wê esta ku ez dixwazim. Ew tiştê ku tablo ne ez dixwazim, ez û tablo her du bevdûr dixwazin. Yanî ez di wê di wê lehzeyê de em dikevin halena de em xwe ji bîra dikin carna jî. Em xwe ji bîra dikin ku nan mersemê ne. Belkî saetek duê navêr dirê, belkî saet û nîvek duê navêr dirê. Bes gava em tên ser hişê xwe, ez têm ser hişê xwe, ez dinarim ku meselen giş du deqe çû ya neçû yanî. Ez qey du deqe çû yanî. Ferhat meselen tişkî dî jî heye. Em bibêjin yek şêwekarek heye, yanî gelek caran mirov dinêre rengek bêtir li ba wî heye, zêdetir di tabloya de. Yan şîn, yan sor, yan zer, yan pirtiqalî, yan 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 ew ji ku tê ew. Yanî çi yanî ji wî rengî hez dike. Na na çê dibe. Yanî mimkun e şêwekarek ser du renga kar bike. Mimkun e şêwekarek ser dehê renga kar bike yanî di eynî tabloyê de. Ev ya ne em nikarin bêjin ka ev ya zêde rengî wî zêde ne yan ne zêde ne. Dimîne ew ew şêwekar girêdana yî bi renga ve yan girêdayî fikra fikra tabloyê yan ew girêdayî ew hala ku ew tê de yî bi çi rengî hez dike kar bike yanî. Mesela hezkirinê hezkirina Fikra kar e. Wek mişter got, mimkun e bi direnga jî kar bike, mimkun e bi diha jî kar bike, mimkun e bi siya jî kar bike. Ev ya ne bi xwe ne problemek e. Lê mesele yan mebesta min şêwekarek heye her gav tu dinere rengê şîn bêtir e. Mebesta min ha. Mebesta ew kêlî bû. Carna mesela dinere reş bêtir e. Belkî ê yekî em bibêjin sorê wî bêtir e ne tabloyekê de. Tu ner ew sorek heye meriv dibê qey ev ew tenê ji xwe re vî sorî çêdike. Rast e. Erê ev tişta heye yanî aneka di bin tesîra tiştna de jî vê rengî tenê kar bi kar bîne bêtir yanî ji rengê din. Xwe di wî rengî de dibîne. Jiyana xwe di wî rengî dibîne. Tabloya xwe di wî rengî dibîne. Wî rengî bi kar tîne bêtir ji rengê din giştika yanî. Dixwaze ino ev renga ê herî Bêtir bidî. Bêtir bidire. Di jiyana tabloya wî de. Di jiyana tabloya wî de, di jiyana wî de bi ji belkî tîn ser ziman yanî dîroka wî wilo bi. Belkî ew taybetiya ku wî rengî jî ev dûr heye yanî eleqeyek heye, girêdanek heye. Tesîra zaroktiyê heye di vê meseleyê de, mesela çav, mesela perwerdê. Ez bawer im erê ekîd e yanî ji ber ku hunermend timî bîranîn heye li cem. Yanî belkî îhtîmalê gelekî ser zakîrê dikî yanî. Vedgerê, vedger timî vedgerê biçûkaniya xwe, vedgeriyê mesela ka çi kiriye, çawa kiriye û girê dide bi di wextê ku ew anaka tê de yê gelek tişt ev guhertinê ku pê çê dibe yanî emelî wek mexadekî yê te nas kir ji destpêka wî de heyanî ku deqak ew tê de yê. Ev giş tesîratê wê hene mamoste. Belê. Ji derveyî wê mesela ez vê pirsê ji we her du ka jî bikim. Me got caw spî ne? Belê. Tiştek berê hey di serê me ro dikva ana zê çêkim. Yan mijar hey di serê me ro di meya be û tu dixwaze li ser wî cawî a niha ez hatim cê biresimînim. Pişkî wilo hey. Bêj. Li vê dekê carna jê mere xwe hazir dike ji tabloyê re. Wê tabloya xwe hazir dike, fikra xwe hazir dike çi çêke. Gava ku tu kar dikî tu dişixulî, tu rengê xwe bi kar tînî, tu dişixulî, tiştên din tê bala te. Tiştên din neh derdikevin. Tiştên din yanî tu kêm dike, tu zêde dike. Mumkin e ev jî hebû, ev jî hebû yanî her du jî çêdibin yanî. Tu tişkî hazir bê birisimînê heye û tu bê ji xwe re birisimînê heya tiştek ter derkevî jî heye yanî. Yani tiştê xwe ber bê. Tiştê bi xwe be. Wilo jî heye, wilo jî heye bi rastî yanî. Tu dibê çi Ferhat? Ez ez pê re me Birayê Ekrem di cîna de. Di cîna de jî ew hunermend wextanî gotê nêzîkî tabla xwe dibe helbet ew ew rengê spî gor pêşa çavê wî ew nêzîkayî hazirkirinek heyî. Helbet hazirkirinek heyî. Mijar hazir e. Tamam. Wextanê dest pê dike fikra cumî temamkirî di mijî wî de. Bes îca ka çawa bi çi rengî derdikeve ser tablayê ew jî nizane. Di cîna de ew jî ew jî nizane. Yanî girêdayî hala fenan a hisî ka meselen bi dîrase kar dike, bi aqil kar dike yan bi hest kar dike. Zor ferq heye orta mejî û hest di karê tabloyê de. Ez vê dibînim yanî. Belê. Mesela bandorê we ji min re behs nekiriya. Yanî a niha min min ji Ekrem jî min pirsî mesela nifşê pêşîn, şopa wan, bandora wan, tesîra wan di em bêjin di cîhana şêwekariyê bi giştî li ba me a niha. Yanî em bêjin ew nifşê ku em behs jî dikin yanî hinekî taybetmendiya xwe hebû. Yanî bi taybetî em bibêjin eger em behsa Hesekê bikin. Û hûn jî hûn ji Hesekê in dixwazim em wê ya zeft bikin wê kêlîkê a misal bêtirê wan riwadan bêjin hege em bêjin riwadê me yî şêwekar ji Hesekê bûn. Ew huzûra wan ana çawa ye? Tesîra wan çawa ye? Ana ciyê wan li ku ye? Zanî çawa ye mamoste? Wek tê bîra min dema heger xwe ew destpêka xortaniyê de bû ew rengê tabloyê in û em bibin hunermend û tişt û ew kar û reng û ev tiştana bi zehmetî bû û bihata peydakirin yanî wek xewnekê bû yanî rastî. Na navê mesela malva dihat. Omer Hemdî wê çaxê digotin Omer Hemdî heye. Bes ew naskirina me pê tune bû. Hinek kesê din ê xelkê Hesekê Zuhêr Hesîb, Omer Hesîb. Omer Hesîb ji xwe berî wî bû. Ev nav in me dibihîstin. Bes lê ew têkelî tune bû. Me hevdu nas nedikir. Bes tabloyê wan we didîtin. Ez di cîna de me dîtin. Ez di gelek deveran de me dîtin. Digot ev mesela ev tabla mamoste Zuhêr e yan Emer e. Em ber disekinîn rastî. Te nas kir çawa yê. Bes lê dema berê mesela ser karekî bi taybet yanî taybetiya hesekê girêdanek wan yê hunerî hebû. Û nêzîkî hev dişixulîn yanî hala hala tabîrî dişixulîn yanî. Di dema îro de ez lê binerim, yanî helbet rêz û îhtîram jê re heye ji ber ku ew mamosteyê min yanî destpêkê bûn yanî êk me wan nas kir yanî ji xeyrî wan me wan nas nekir yanî. Vê dawiyê mesalî nû her însanek xwend û dîroka hunerê jiyanî xwend û sersekinî yan bes tesîra van kesa li me hebû helbet. Nû Nizanim wek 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 oksîjînê yê digihê me ro yan debdebatin digihê me ro bi terîqakê ma yanî digihêj me yanî. Bes ne bi darura eno ez wekî kar bikim yan wek êdî kar bikim yanî. Lê nûm zakîrak heye a şêwekariyê li ba me li vê cografya me. Ne wilo hema em bêjin ji nişkê ji dest pê bûyî. Mirov dikare behsa qonaxa bike, behsa merahila bike Ekrem. Bi rastî aneke yanî şêwekarekî ji Rojava derketibûn ê ji Hesekê derketibûn pir bûn. Yanî cîlek û du cîl û sê cîl jî me nas kirin ji xwe re. Bi rastî li vir jî Şamê jî yanî çikî maredak çêdibû em yanî ser xwe karim bêjim em lê hazir bûn ji bo ku em xwe li pêş xînin. Em karê wan bibînin, di di micelak çûçik di cerîdakê di me tiştek ser wan bidî ta me raziştê me dixwend ka vana çi dikin çi nakin. Ew û ê jî yanî giştikî jî yanî belkî Ewropî jî û alemî jî û erebî jî yanî me ser gişa dixwend ji xwe re yanî. Bi rastî aneka belkî sed sal dibê jî em wênesazekî wek wan nebînin. Zor fat diqeyrandin ev Herba ku bi ser me dihat, ana îro roj mecal nedayî. Îro roj em erdekê vedikin, em cîlekî ji xwe biçûktir nabînin. Nizam ê li ku lê bigerin, em ê çiloyî bînin li tabloyê binere, em wî nabînin. Belkî ana heya sed sal dijî yekî wek Omer Hemdî neyê kerrandin yanî bi rastî. Li vê dekê ji xwe yanî zehmetî keye û nizanim kamê çilo yanî ême tê bîra min gava ku em diçûn mareda, mared çêdibûn ê kê baya ne yanî em nikarin ava bêjin em zarok bûn em diçûn. Em çûçik bûn em çûn. Çi mareda çêba, li derkê çêba, nêzîk ba ma me li pê dibîst em ji xwe re diçûn. Îro roja maredekê vedikin û çend hevalê me di emirê me dibên ê ji cîlê ji me biçûktir tune ne. Ev ê ji fen hez bikin û ji resm hez bikin tune ne. Nizam ku hebin jî ew xwe xuya nakin. Em jî li wan digerin em nabînin bi rastî. Ê nizam ku di vê dekê de sed sal derbas be wênesazî û şêwekarî ji Hesekê yanî ji bajarê Hesekê ev ê ku berê jê derketinin ê min zibê belkî Heya sed sal de tune bin yanî. Belê nan wan jî şopa xwe hişt yanî ne em bêjin wisa henek bû. Lê dîsa jî mesela serencama wan mesela hûn derketin. Ev jî ne hindik e. Piştî me kayê derketin ji gel pir te yanî. Yanî ana tiştekî din mesela min ji bîra kir. Eh mesela ewaya li amê vegerênê. Lê ji bo yî pirsa şêwe. Mesele, meselen di helbestê de wisa dibêjin ku her helbestvanek gerek te'ma xwe hebe, rengê xwe hebû, çêja xwe hebû, zimanê xwe hebû, şêweyê xeyala xwe hebe, hetanî bikare bi xwe biçesibî û neşibe yekî din ku berê ew, em bêjin ew helbest heye. Di şêwekariyê jî wisa ye. Jixwe em şêwekariyê de tecribe yî. Yanî jixwe pir zehmet bûyî mesela em wek taybetiyek wî hunermendî hebe rastî jî pir zehmet bûyî. Ji ber ku em dibînin ew teknolojiya û ewlemê û ew meselana pir derketine em pir tişta dibînin. Helbet jî çav karê me bi çav e gelek tişta dibîne. Yanî mumkin e di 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 deqakê de sed sûretî bibîne. Te nas kir çawa? Ê evana di zakira beserî de gelkî muşkilay şiyê dikin. Wextanî meselen ew şêwekar nêzîkî tabla xwe dibe. Gelekî zehmet e ser ino bihewlîne ino were tablokê ne şibha a kesî rastî jî ciyê zehmetiyê yanî gelekî zehmet e. Gelek cara em ji xwe ditirsin. Em bên gelo yanî em dixwazin ji xwe rêkê bi xwe bibînin, taybetiya xwe bibînin yanî. Ev jî karek, xebatek mezin jê re lazim mamoste. Yanî tu nikare di salekê û di daw siya de bê xwanê kirin. Eva tecrübeyek çêbibe. Temam, tecrübeyî yanî. Hunermend xwedî tecrüba xwe yî yanî. Navî wî, karî wî, rengî wî girêdayî bi wê tecrübê be. Belkî zû zû neyê xwanê kirin. Mumkin e di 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 destpêkê de bê xwanê kirin ino tiştekî waw yanî. Yanî di wir de mirov dikare wek nimûne meselen bibêje tabloya em bêjin Behrem û a Beşar ji hev cihê uslûbê xwe wergirtine. Yan tişkî wilo heye? Merov kare wilo jî bêje bi semal vê deke tişkî dijên yanî ana îro roj rengê go go Behrem ê sor rengê sor bi kar tîne eynî rengê Beşar jî bi kar tîne. Bes wê çi Yanî ferqê têxe orta wan de uslûbê wan e. Ev uslûbê han e xelas Bahrem vî uslûbî dirsimîne, Ekremê Zavê vî uslûbî dirsimîne, Ferhad vî uslûbî dirsimîne. Reng eynî reng in. Hema li vê dekê tişkî dijî heye. Ti fenan tabloyê naşibe a kesekî de. Yanî heger tiştek nêzîkayî hebe eva tişkî cudayî bes xelas tabloya min tabloya min e, a wî a wî ye. Bereqe çav ew çav be. Îro roj Van Gogh gava ku berberoyê dirsimîne. Hel ez aneka bêm. Piştî sed sal derbas bûye ez berberokê birsimînim. Ez Van Gogh etirîme. Na. Ev berberoj berê heye. Ev behraya berê heye. Ev axaya berê heye. Yanî ne awî ye. Wî ji xwe risimandî ez ê ji xwe re birsimînim. Tablokê ez ji xwe re birsimînim berberokê ez ê çêkim. Ew ê ji xwe re berbera xwe çêkin ez ê a xwe çêkim. Di vê dekê de yanî em ê bêjin filan kes û filan kes ethirî ye û wela jê elimî ye wela tabloa yanî na va tişkî gelkî şaştî bi rastî di canê çêdibe di heyata a wênesaziyê de. Eno tu dişibe filan kes. Temam ez û filan kes jî bajarekî ne. Ev demara çêbû li ser min jî çêbû ser wî jî çêbû. Ez ê jî biesirim ew ê jî biesirim. Ne bajar bi tenê mesela hûn cografya. Jiyanî gişî dî. Cografya heye. Eh cografya giştikê di jiyanî. Mesela bêjin tu li çolê mezin bûyî ew li çolê mezin bûyî. Deştê mezin bûyî deştê li çiyê mezin bûyî li çiyê mezin bûyî eva ya lê mesele wexta ku me behs kir yanî ê we ji we re şansekî pir xweşik derket di jiyanê de ne wek be. Belkî jî ev jî ev e. Yanî ê we em bibêjin danûstendina we mesela renga ne bi ziman re bû. Belê. Bi rengar û bi zakîra a wê cografyayê. Zakîra we jî yanî em behsa van nava dikin ev zakîra we yê we ye. Belê belê. Îca meselen tiştekî din îca ew zakîre xwedî ê ku ew zakîre çêkirin dewlemend bûn şêwekariya xwe de. Belê. Yanî ne em bêjin hema wilo henek bû. Erê ji ber xwe vatin. Îca ji ber wê we sûdek pir mezin wergirtî ji vê ya. Tişkî din. Yanî Ekrem behs kir mesela pêşengeha û û ê nifşê ji me biçûktir û ne? Eva ya jî yanî te dî cihê em bêjin mixabiniyê yî. Lê lê wexta îro em behsa meselen zanîngehê dikin. Em behsa perwerdê dikin. Em behsa em bêjin zanîngeha Rojava dikin û behsa beşê hunera spehî dikin. Yanî ev jî hinek nîşan in ji bo rewşa me yî îro. Di wir de pirsek tê holê. Mesela pêşengeh temaşa dike ya o dibê wela min tiştek jê fêm nekir. Baş. Ew ê ku dibêje ku min jê fêhm nekir, ne em bêjin yekî belkî yanî em bêjin danûstendina wî hebe bi hunerê re, bi şêwekariyê re, bi helbestê re, em bêjin rewşenbîrek em ê wilo bibêjin. Ew çawa tê? Min jê fêhm nekir. Sene wextanê dibê min jê fêhm nekir ew jî normal e. Halat normal e. Carna merov fedî dike bêje. Erê e. Bes Madam normal ji bo carê em bêjin. Na na normal e. Yekî fêhm nekir ve normal e. Yanî yek wek wek wextanî ana ka meselen tu helbestekî kwîranî dinivîsînê belkî ez jê fêhm nekim ez ê mamosta ka meselen ka qala çi dike di vir dî yanî. Ev e normal e. Gerek ez bêjim yanî. Em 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 ne girêdayî ne yanî hala hala basarî li cem me pir zeîf e rastî. Yanî em girêdayî ne ne wellahî meselen dareke yan guleke yan xurist e te nas kir. Ev ya dihêle ku mişkilena çêke orta wî kesî û tabloyê de. Belkî tiştê xwe tê dibînî, belkî tiştine di zayê yanî di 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 mesaheke mueyen de meselen tiştî xweş tê dibînî. Nêzîkî wê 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 meselen wî rengî ya wan yan wan xeta bê yanî ino wela ev tiştekî xweşik li vir de ya dişibihê tiştekî, dişibihê însanekî, dişibihê meselen miriyekî, dişibihê heywanekî. Tu dibînî nêzîkî wê tê. Îcar vir çi heye de yanî gerek Ew kes yek jê bipirse bê çima ev çi ye, min jê fêm nekir. Gerek eger nepirsî jî muhawele kir û nêzîkî tablê vê tişta ji hevdu derxîne. Ew wê tiştê gelekî baş be. Mesela ew ji ser xwe biteebe. Ne ew mesela şêwekar ji ser bêje walla ev tişt ev mana ev e ya mana ev e. Carna şêwekar nizanî çi çêdikî yanî. Te nas kir? Belê Ekrem tu dixwazî wilo ji te bipirsin xelk? Walla di cîna jê de bi rastî ez pirsî van didim wan û di cîna jê de ji belkî mezacê min wilo tabloyê me hebkî fêmkirina wan zehmet e. Divê ez alîkarê bi ê wê yanî ê temaşevan re bikim yanî. Bes tiştekî de mamoste bi rast yanî ber yanî gava ê temaşevan jî seqafetek wî tune be. Tablo nedîtibin, reng nedîtibin. Qesîdak nexwendibe, nivîsandinek nexwendibe û wilo bê maridê pêşengehê ji min bipirse ka ev çi ye û ev çi ye û ev çi ye. Yanî bi rastî em ez li ber vê nasekim ez lê venagerînim yanî. Ji alîkî de belkî ew kes ev hacet be. Yanî numere karibe alîkar bi pê re. Ew kesê gotê dipirse mumkin e di huner emir jêr tune ye mamoste. Te nas kir. Yanî ne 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 pêwîst e inu yek biçûkaniya xwe de nêzîkî renga û qelemê û rism û çi tişta bibe heyanî bibe hunermend yanî. Yanî can kesên hene emrê wan çel 50 sal jî dest bi bi şêwekariyê kirine û nav bûn nav nî yanî. Belê. Ew kesê do dipirs tê dipirse heqê wî li me heyî. Ez wilo dibînim yê. Heqê wî li me heye ke ez persiva wî bidim. Heqê li me heye ez tiştna jê şirove bikim yanî. Yan eger min nikarî bi tabla xwe şirove kir bajêr ez tiştnî jêr bidim xwanê kirin. Ez dihesim inu wacibek e. Ji di cîna de ha yanî. Erê mesela ew carna tiştên din jî tên. Yanî mesela wê temaşe bike. Ne? Fêm kir, fêm nekir. Ew mesela din wê be ya de ka îca ev jî lewhe ji bo xwedî. Mesela ev jî heye. Îca mesela em dev ji paşxaneya wî birdin û mesela perwerdeyiya çavê wî. Lê carna xelk jî dixwazin hindek tişt bên çêkirin, bên resmandin. Yani tiştê ew jî mesele derd, kul, hesret, birîn, êş ne, xatirxwestin, bîranîn, bêrîkirin. Belkî ew jî yanî di wê kêlîkê dixwaz tiştekî jê fêm bike bersiva wî bide di vê civatê de. Çikî wilo heye. Berê carî gava re îro roj hinek filklorê kurdî dirsimîne, tenûr û destar. Tu dibînî yanî kî tê jê fêm dike kêfa wan jêr tê. Çima di jiyana wan derbas bûyî, a bav û kalê wan derbas bûyî. Pê zarokên xwe dikin bê min e, ev tenûr, ev nanê tenûrê ji vir derdikeve. Em agir û qirşka dixêne û em agirê xwe dadin, em nanê tenûrê ji vir derdixin em dixwin. Kêfa wan ji tiştê wilo tê bi rastî. Gava tiştên wilo bi xuya bikin, wilo wadih bin, gelkî kêfa wan tê. Belê. Tu dibê çi Ferhat? Wele bîranîn xweş e û yek wextanê ke kesek tê dibê hez bike û welahî vegere paşî dê û ka xwezkî xwezka meselen te ev tişt kiribaya xwezî te wilo ev rengana te te bi kar anîbana yan ew ew neqş û tiştê kurdî jî meselen kesin hene wilo hez dikin kesin hene nêzîkî xuristê ne bêtir ji xuristê hez dikin. Rastî jî mere nikare timî bi awan bike. Şêwekar nikare timî bi yanî can belkî cana nikare ji xwe re xetekê dînê bê ez ê û li ser vî esasî ya bi bernamakê dînê ser vî esasî kar bikim. Şêwekar girêdayî hundirê xwe be. Ne girêdayî tiştekî be. Hundirê xwe û civat. Ka çi te yanî ew tesîra civatê lê yî yan tesîra ev çîrokê misalen em bêjin îro xaseten bi taybetî îro Rojhilata Navîn ev tiştê ku bûyî yanî ev êş û derd û zehmetî û kuştin û evana giş tesîra wan heyî yanî te nas kir. Cana şêwekar nikare bi a kesî bike. Nikare. Erê îca mesele di vir de yanî bû mijarek ku mijara hunerê bi xwe. Ji bo yî yanî em bibên bikare bibe bersiva gelek tiştan. Wek gelek tiştên din yê ku bersiva êşê didin û derd û kul û hesret û tiştên me behs kir. Ne? Yanî wexta pirsek wisa bê kirin bibêje Ev mirov şêwekar e, nasnameyek wî heye, ne? Girêdayî civakekê, cihekî, demekê, ne? Di hundirê wê civatê de hindek pirs hene. Baş e. Û îca wexta ku em bên em behsa êşa Kurd bikin û sosreta Kurd bikin û bindestiya Kurd bikin û trajîdiya Kurd bikin, wê pirsek sedî sed wê bê holê. Wê bibêje ev tabloya ku heye hetanî kîjan radeyê. Zeft kiriye ew trajedya û gotiye. Yanî û bi taybetî em şahidê gelek bûyeran in, em tê jiyan in. Ew çawa dibe? Ê wela em karin yanî van çîroka kiştikî tabloyê xwe dideyn û bêjin jî bi renga bê, bi şikil bê, tiştê bi serê me de, bûyerê bi serê me de hatinin em dibêjin û em dikin jî. Hema cî cê ki tu lê van tabloya erd bike, ew ji wê qicêr divê û dem jêr divê û çîroka xwe tu ji xelkê re bêjê û tiştê xwe tu kul û derdê xwe jî wekî nivîskarekî bêjê. Hema tablo û nivîskarî yanî Gelkî cudayî ji hevdû yanî. Ev tişt miştarak em pêwîstî van tiştan tikînin gem em karibin wê êşa xwe ji miletê xwe re bêjin yanî. Belê. Ya mesela zeftkirina wê ha ji xwe. Mesele yanî qutbûna ji cografyayê ne ji demê ji cih carna dilerizî çîrok. Mamoste. Dema Kobanê de şerê Kobanê de bi rastî pir ew ew tesîra wê ez qala xwe bikim bi taybetî yanî pir tesîra wê min hebû di wê demê de. Min ew ew stranê şoreşgerî min pir min guhdar dikirin û lehza bi lehza em benda Kobanê ka ka Kobanê çi pê hat ka çilo bû ka meselen ew teror ka giyaşt ku ka çi kir. Ka gelo wê kesê alîkar bin, ew kesê sivîl û kesê bi çola ketin. Di wê demê de min derdorî 15 tablê mezin çêkirin. Nek ne mesele dîraset bû. Mesele ez girêdayî wê halê bûm. Ez girêdayî Kobanê di wê demê de yanî. Te nas kir. Pir hestê min îş dikir. Yenî belkî cana ez table spî bû wek gavanê me me qal kir û mesela çima tiraş tîraj ê sor ya tîraj ê zer. Ez nêzîkî tablê dibûm bêk ez nas bikim ez ê çi bikim. Ji ber ku ez zanim pir sûret Di mejiyê min digerin. Pir tişt. Û ji xwe mijar jî heyî bi Kobanî ye. Heyî, hazir bû yanî. Te nas kir? Yanî belkî min tablo eger min ser îş dikir piştî du saetan min çû exbara ku derkir ka çi bûyî yanî. Ev ya heyî yanî tesîra wê ser şêwekar heyî. Îca tablo bi xwe tê xwanîkirin heya kîjan dereceyê însanê ku tê temaşe dike dibîne ew xwe heya kîjan dereceyê dibîne meselen ka ew lehza ê zehmetiya Kobanê şerê Kobanê zeft kirî ya zeft nekirî. Tablo bi xwe ew xwe şirove dike. Erê ji ber yanî carna meselen di mesela helbestê de heger wilo berawerdiyekê çêkin carna meselen hindek tişt hene di wan kêlîkên wilo dijwar de bêtir wilo hestiyar tên. Piştî wê mirov lê vedigeriya û eva yanî ê wê kêlîkê ne. Piştî wê belkî yanî çawa ji te re bêjim em bibêjin ji alî hunerî de, ji alî ziman de, ji alî xeyalê de pir lawaz e. Bes çi ye ew hestiyariya wê ku ew kêlîk ji bo di dîrokê de neyê windakirin yan jî tu bi xwe nehsib wilo ku tu beşdar nebûyî carna tiştê wilo derdikevin yanî dê ez behsa helbestê dikim. Lê îca tişkî din şêwekarên kurd li gorî sînorên me Hayê wan ji hev heye. Tabloyên hev, navên hev, pêşengehên hev, tiştê wilo hene. Ekrem. Yanî em bi rastî em karin qala cîlê xwe bikin belkî cîlê ji me mesel me nas nekir em ji gelkî wan bi rastî ail nakin yanî. Em kurd taybetmendiyek me heye welat tune sînorê me perçekirî ye wênesazê me herêk li bajarekî herêk welatekî yênek Yanî hîn bi rastî navên gelekî xurt vê dawî derketin me ew ji diriya vê tetewra dinya û înternetê wan di me ji xwe re ew nas kirin me dî geylo kî hene û kî tune ne jî bi rastî. Ew heyî. E, li vê dekê hebek kêmanî çê dibin hinek zor heye, zehmetî heye. Tablo ji vir rajê bibe Elmanya, bibe Berlînê deynin zalkûdekê tu ji wan biardîn ev zehmetî heye. Bes em karin bi şeklekî am bêjin baş e yanî. Pirsekeyî baş e. Mesela ino mesela an em wilo bibêjin. Hetanî kîjan radeyê mesen şêwekarên ku rojava ne hayê wan ji ê başûr heye. Wên desenê nav mesela uslûbê, mesela şêweyê, mesela mijarê, naverokê. Ew dîsa jî ew girêdayî şêwekara wê ke heya kîjan dereceyê karin pirsa hevdû bikin. Ez li Başûr bûm derdorî pênc sala, rastî min hunera Başûr min nas nedikir ka çawa ye. Lê tiştên gelekî qewet û gelekî xweşik lê heye yanî rastî jî yanî. Bes lê ew jî wek me belengaz in rastî. Ekrem pir zehmetiyê dibînin yanî. Em ê hinekî behsa tiştê wilo taybet bikin no. Ana ana çi li ber destê te yî proja te? Tu proje heyî meşrûekî wilo? Bi rastî ez dirsimînim. Rojane pênc saet şeş saet ez dirsimînim. Li vê dekê min cî nedîtiye ez tabloyê xwe pêşdar yanî pêşengeha çêkim. Ez tabloyê xwe derdixim ji derve tê firotin li wê dekê dirin. Maridek min li Stenbolê sala bê car dî heye. Ez dawe kirim Şamê. Maridek taybet ew jî ji karên tenê re ye. Li Frensa dawe heye. Hema sînor car dî jî asteng li pêşiya me bi rastî ji bo mersela pasportê û tiştê wilo hebkî astengî gelekî heye ji xwe xasten ji bo Frensa jî. Projeyên di henin wekî di henin ez aneka dixwazim karê mithefekê mezin bikim ji kultur û turat û folklorê kurdî re. Em û Cemiyet Berlîn li Fen Muasir li Almanya em her du yanî me projeya xwe qedimandî bi rastî em ser ketine. Ê hema di rojê bê de heya em dest vê projeyê bikin înşeallah. Wekî dijî rojava me çi karê ji min bê xwestin ez dikim. Yanî ji alî hevala dê, ji alî şer dê, ji alî wênesaziyê dê, ji alî hevgirtina rewşenbîrê Rojava de jî bi rastî li vê dekê em em jî wek endam in. Karek li pêşiya me heye, em cihê xwe hazir dikin, mecelê me hene, cerîdeyê me hene. Em karê û yanî wênesazî û seqafetê gişî dikin. Em tiştê ji me bê xwestin em kar bikin, em ê bikin bi rastî. Belê, belê Ferhat, tu proja pêşengehekê yê tişkî wilo heye? Xwedî projak hebû, wekî min ji hevalê Ekrem jî qal kir, em karibin wek sempozyum li bajarê Reqa ke em karibin çêkin. Em hîna yanî gerek van roja em bikên wek dibêje qerara dawî Hîna fikreyî. Fikre teqrîben kamil bûye. Bes lê ka em em rê nadibînin ku em karibin mesela çar pênc rojekî nav wê. Ev karekî hevbeş e ji xwe. Wine? Belê. Û resim çawa ye hîna? Berdewam e? Piştî vegera te ya na? Na na berdewam e tamam e baş e. Kar heye ez diresimînim. Projeyek me heye dema bê de em nizanim ka mesela piştî salekê hîna tiştê wê nehatine xwe zerar nebûne. Belê belê. Bi her hal em gihan dawiya bernameyê. Spas ji bo hatina we. Ez pir kêfxweş bûm. Hindek tişt miştê din hebûn min nivîsandin way wextê me nema. Lê bi hêviya ku carek din em hevdû bînin. Belê dê bi navê we şêwekarên Kurd Ferhad Xelîl û Ekremê Zavê spasiyeke pir germ ji bo bîner û temaşevanên hêja ku heta ana li me temaşa dikin û hem jî guhdarî dikin. Heta nî carek din em hevdû bînin, hûn di xêr û xweşiyê de bimînin şev xweş. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn, min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.